دنیا دەمو دەورانە گەه خۆشی و گەه دوومان هەر کەس تێدە بۆ خودی ماف تەنێ کورد تێدە دیل و وندامان دەم باش ئەمەد خەلەکە خۆیان پێنجەمیندا ژ پرۆگراما پەندên کوردی دگەل وەبن. Divê xelekê de jî em ê pendên girêdayî bi dunyayê pêşkêş bikin. Metaloka me pêşî dibêje dinya dor e, geh li jêr e û geh li jor e. Tê gotin dinya ya min û te ye. Dibêjin dunya him dost e û him dijmin e. Tê gotin divê kes nîne ji dunyayê razî. Ne emîr û ne qazî û ne maldar û ne tazî. Kurd dibêjin dunya şahî û şîn e. Tê gotin dunya nêrdewana axretê ye. Diyar em ê li vir herin cem dadê bê ew çi me re bêje? Yani dünya nêrdewana axretê ye. Qurbanayî me got emelê xwe bi qencî xilas bike, ne bi xirabî xilas bike. Ne efre dünya, çivê vê dünyayê Xwê Tealâyê qedênê. Dibêjin dunya ji melekê Misrê re nemaye. Tê gotin dibê nebî tu li dunyayê ewle bî. Dibêjin dunya siyah darê ye. Erê, ma tiştekî baş e? Me zû de dengê te nekiribû. Lê çima? Ez dixwazim zanibim eger tiştekî baş bê çima dibêje lê ewle nebî. Ji ber got siyah darê tê guhertin. Siyah sibehê ne wekeya êvarî ye. Hinek ji wê siyê sûdê dibînin û hin jê dûr in. Bi zimanê me malê hin jê fêrî dibînin, hin jê nabînin. Tê gotin dunya ne parakesî ye. Te got pere? Perê çi? Te got Min got para. Dunya ne parakesî ye an goya wê ne dunya ne behrakesî ye. Ya hemû kesî ye. Ji hinekan re xweş e, ji hinekan re nexweş e. Dibê di kûra zirava bila dûr re biqetê. Ev nerînek li ser dunya ye û bêhtir nerîna xorta ye. Min dunya tev hilanî û danî. Pîrî hat û ciwanî çû. Temenê min borî bi hesanî. Paşî min tiştek ne girt û ne anî. çîroka xwe dibêje yan pend e? Ez poşman bûm ji te re got dengê te zû venayê. Ev ne çîroka min e. Ev na tê weke gazinekê li ser dunyayê. Me îro xeleka xwe bi dawî kir û dem baş.